Di demekê de ku xalîçe hîn li jêr pileyên palê yên navdar nehatibûn danîn, posterên îsal yên Festîvala Cannesê hatin amadekirin. Cihê ji bo nîşandanên deryayî yên Sînema du Plage hatin çêkirin û karmendên otêlê ji bo dema xwe ya herî qerbalixa salê amade ne. Kesên navdar û çapemeniya cîhanê berê xwe dane Riviera ya Frensî. Beşek jê nîşandana sînemaya herî baş a cîhanê ye û beşek jî hêlîna danûstandinan e. Festîval bi xalîçeya sor û pîrozbahiyên piştî demijmêran navdar e. Berpirsê pêşwaziyan li Otêla Barrière Le Majestic dibêje tîma wî ji bo mîvanan amade ye. Karê ku em jê hez dikin ev e. Em qet nizanin dê çi bibe, mêvan dê çi bixwaze, ew ê di kîjan dema rojê de bixwaze û bi taybetî di dema festîvala filman de li dirêjahiya 24 demjimêran qerebalix e. Mase tu carî vala nabin, ew ê hergav gelek kes li pêş bin. Telefon li her derê lê dikevin û tiştê ku em jê hez dikin ev e. Otêl piştî nîvro xwaringeha xwe ya peravê vediguhêze da ku ji bo koktêlên êvarê amade be. Li ser beravê gelek şahiyên piştî filman hene. Em têra xwe bextewer in ku dîmeneke wiha pir xweş heye. Ji ber vê yekê erê, em tevahiya rojê bi xwaringehan û êvarê bi şahiyên filman yan yên wekî din mijûl in. Lê nuha me koktêla vekirinê li ser beravê heye û ew jî pir çêdibe. Em jê re amade ne. Gelek rêxistin pêwîst e. Ji ber vê yekê divê em danê sibehê organîze bikin û hemû tiştên li derve veşêrin ku karekî dijwar e, lê em dikarin birêve bibin û paşê piştî nîvro 100 kes li beravê her tiştî dikin ku li dora demjimêr 9 heta 10 amade bin. Baş e ku şahiya êvarê zû dest pê nake, ji ber ku ji bo me dê pir dijwar be. Îsal 21 fîlm ji bo xelata zêrîn pêşbaziyê dikin ku dê ji aliyê desteya sondxwaran bi serkêşiya xelatgirê sala borî nivîskar û derhênerê Swêdî Ruben Östlund ve were dayîn. Derhênana heft fîlman ji hêla jinan ve bûye ku ji bo Cannesê di nêzîkî 80 salên wê de asteke bilinda nû ye. Festîvala ku heta 27 Gulanê didome di demekê de dibe ku nerazîbûn li her du aliyên Atlantîk derdikevin. Fransa di mehên dawî de ji ber xwepêşandanên çaksazî yên xanenişînbûnê û li Amerîkayê jî sînarîst di grevê de ne ji bo mûçeyên baştir di serdema weşana zindî de. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.